Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me tevî ku hişkesaliyeke bi ser herêmê dihat hem zuhabûn jî çêbû. Rewşa sewaldariyê bi awayekî giştî li herêmê ber bi dijwarbûnê ve dire bi taybet jî rewşa pez. Îro em li sûka pez ya li bajarê Amûdê ne. Em di nava bazarê jî digeriyan ku me dît rewşa pez êdî di aliyê kirîn û firotinê de zêde lawaz bûye lê ber bi çûyîna zivistanê ve li gorî ku kesên li vê derê dibêjin êdî rewş ber bi başbûnê ve dire, kirîn û firotin baş dibe. Lê tevî wê jî nexweşiyek niha ketiye nava sewaldariyê de ev jî piçekî rewş carekê din zehmet kiriye. Temaşevanên me em ê derbasî nava vê derikê bibin hem nerînên delalên pez hem nerînên kesên ku dikirin û difiroşin bigirin ji wan sem sedeman nas bikin hem êm ê ku ji bo pez tê dayîn nirxên wan çi qeysê ye û ev yek çi tadariyê li xwediyên pez dike li hêviya me bin. Merhaba ji te re. Ser çava alo sağ. Çawa yê? Wey sabe. Dest pê kem te nas bikin. Navê me Enter Qasim e. Ji bajarê Amûdê. Ji bajarê Amûdê me. Tu zû dil sûkê yî. Xwedê ev belkî 15 sal bêtir çî. Baş. Wê çaxê xibreta te zêde di aliyê sûkê de heyî di kirîn û firotinê wan de. Bi Xwedê bê uşerê em ji xwe re dikin pê dişixulin. Serê birhana bûyî bi dolara dolarek du doy sê heseb. Fêda wê yanî. Fêda wê eva ya. Baş ka wer em herin nav van berxa ma em ê nêzîkî van berxa bibin destpêkê. Niha em behsa van berxên li vê dekê bikin bi taybet. Rewşa wan çawa ye? Meselen îsal û par em hingî Par par heqê vana teqrîben du milyon û 200 300 hezar bû. Belkî bêtir jî. Û îsal heqê wan teqrîben xwe bigîne milyonkê baş e. Û êm buhayê û giş kirrîn yanî elfê wan buhayê û sal zuhayî hat. Tadel xwediyê pestê û li muzare bi şekil am gişî hatiye. Erê. Ferqa par çawa yî? Par çawa bû? Par bî û şer çêtir bû. Buha bû, çêre hebû, pirêze hebûn, kesî êm nedikir. Bî û şer bêtir hebû. Hereka wî bêtir hebû. Ê meselen berxê rebit kîlwa wî baş diçû yanî li Iraqê baş diçû. Îsal sist e. Par demanat çawa bûn? Te dî demanat hene. Kesên ku meselen şînkayê ji xwe re dikirin û pezê xwe bera nav didin. Par çawa bû îsal çawa yî? Par deman tune bû. Yekcar. Yekcar tune bû. Ew wextê pîvaza meselen wextê garis bi payîzî eva ya cêre namîne piçkî kêm dibe. Yana îsal giş deman e. Yanî ji buharî di deman e heya ana. Zadê şîn kirîne, zad tune bûn hinek ê siqî hinka firot ji ber mazota xwe ji ber çîka xwe giş deman bû îsal. Û îsal çawa yî? Îsal wê rewş çawa yî? Ê bi Xwedê nizanim ka îca heya meha diha wan baran bê Xwedê xêrê bişîne wê hereke çêbî înşallah û baran neyê. Ana em ber payîzî dirin hereke piçkî baş nebûyî. Hereka berxa mê baş e, miya xweşik tê firotin baş e. Ew ew çi meselê wan meselen a mê ji a nêr baştir be? A nê a mê meselen ku dikeve hikmê payîzî de emela wan çêdibe. Me payîz xêrek bikeve baran bê emela wan çêdibe hereka wê piçkî baş bûye. Ew ê nêr ticarî yê ew ji wilo piçkî sist e herekayê ana. Yanî dema ku hûn ya mê dikirin bi taybetî xwe hûn ber payîzî de dikirin yanî hêviya we ew e ku êdî bizê û berxên dîtir bîne. Mî mî dizê meselen mero emela mero tê de çêdibe berxamê meselen çêre çêdibe bi devê xwe çêrê mesrûfa yê gelek tune ewlo yê. Te behsa kirîn û firotinê kir. Yanî te bi taybet ev 15 salê li vê dikê kirîn û firotinê dike. Di sûkê dikire û tu difiroş cihekî din in. Mesela an ez ji vî delalî bikirim ez ê bim cem delalekî di. Ez mesela dirim sêgira, sûka sêgira, ez ji xwe re dikirim tînim vir. Ji vir bi dest min ke mesela tişkî wilo baş bi lê hêja be ez ji xwe re miqamiş lê. Aha wilo yê. Yanî tu di nav bajara de digere, tev digere. Baş. Ferqî di navbera sûka Amûdê û a Sêgira di çawa yî û a Qamişlo di çawa yî? Xwedê ferq ne gelek tune yî na. Îca heseb zanebûna kirrînê yanî. Yekî zane bi ji xwe re bikirre, bi nanê xwe û zarokê xwe ji xwe re dirxîne. Yanî kirrîn û firotin jî xibret jî lazim e piçekî. Erê wallah. Ew çawa yî tu ger bi me re behsê bike. Avaya meselen ana wê ji te re bê meselen bi du milyona berxaya. Heqê vê berxê meselen bîkûn. Meylon û 800 e ji te pişkî zêde dibêje. Tê ji xwe re bazar bike û delal jî teban pişkekî wilo çika wan meror xweş e. Mesela cimbaz yekî mitesebibe. Tu der sûkekê din mesela tu fêda xwe çi qêsî jê dike kêmanî ana kem berxekî ji vê dekê rajînê wek te got milyon û 800 ez herim sûkakê sêgira ya a Qamişlo çi qêsî bidim baş. Heseb 50 hezar 75 hezar heseb berxa mê wilo mesela ê nêr dolar e 5 dolar 3 dolar heseb. Baş. Êm çawayî êmê wan? Buhayî îsal erzan in? Êm buhayî walla. Ji ber tune zîraet nehatiye. Ka buhayî, ceh buhayî, giş buhayî. Erê walla tiştê elf giş buhayî. Niha êm li cem te heyî, te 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 kirî îsal tiştek? Xwedê êm ez wilo kemiya pir nakirim. Ez ji xwe li ser darê niga dikirim difiroşim wek ez mueriq im ji xwe re dikirim û difiroşim. Yanî meselen 10 hebin, 15 hebin hesebe ji xwe li gor xwe dikirim û difiroşim. De'm ji war tê ji aliyê rêveberiyê ve. Bi Xwedê de'ma wilo yanî ji par di nixal nedane me. Ana meselen pezê bavê me heye. Ew çi qeys li cem wî ye? Teqrîben şixulê 50 hebakî ye. Ji par dihê nixal nedanê. Yanî difak danne. Û çi qeysî didin her defak? Her defak serê miyek 10 kîlo didin. Ê 10 kîlo kay ji miyêr çi bike yanî? Yanî tu bidê nîzamî 10 rone. Yanî eger demek baş ji war were her çi qeysî gerek nixal ji war bê. Yanî gerek her çar meha teqrîben salê mesela sê cara bê baş. Niha salê di çi qeysî tê? Çend derbê tê? Ana ka di defa didin ew jî çilo ditewile. Ana mesela wê rojê ez çûm goya hîna hesa anê heya derkeve. Em ê ji nav re dîsa li xwedî peza bigerin û ededê wan bisecilînin heya me elif bidin. Baş. Yanî niha wekî şirbî û şirê wekî kesekî ku dikiro û difiroşe. Hêviya te di îsal de heye ku baştir bibe. Wallah hêviya me bi Xwedê înşallah wê baştir bibe înşallah. Saeta te xweş. Saeta xweştir ser cava. Merhaba ji te re. Ser çava silav rêz. Tu çawa yî? Sax be. Ez pê kem te nas bikin? İdrîs İdrîs Hacı Elî Sinceqa Xelîl. Zû dê tu li sûka pez. Xwedê ev heyî nêzîkî 20 sal. Ana wek rêveberiya sûkê jî em dixebitin. Em hinkî dixwazin ji ber behsa hem rewşa pez bi şekil am û rewşa sûkê bike. Îsal çawa yî? Bi Xwedê rewşa sûkê yanî bi rastî bandora vê ziwayê îsal gelekî tesîra xwe kir. Ziwayî yanî wek meselê çandiniyê, wek meselê yanî qîtaê zîraî û heywanî gişî bi taybet yanî derbe xwar. Yanî bi nisbeten ji salê berê re gelkî tehde hat. Yanî teqrîben daket nêviyê qîmet û bêtir jî. Ê li gor wê jî tevgera bazirganiye jî kirîn û firotin jî li gor wê meşiya. Ana ev hey fetra ki şixulê karibê hey vek, heyvûnî vek piçkî tevger çêbûyê, hereke baş bûyê. Wek me got gelek rewş giyane ser sedema sereke û ziwayî bû a din mesele rewşa heyî di krîza Sûriyê de û nezelal bûn û şelû bûn û aramî tune bû. Ew jî tesîrek selbî kir. Rewşa din yanî meselê bazirganiyê de ji xwe kirîn û firotin giş bi berxê nêr ve girêdayî. Berxê nêr gava bilind dibe nirxê wî sûk giş pêr bilind dibe. Wir de jî meselê li Kurdistanê yanî Herêma Kurdistanê iqûdin xuya bûn bi bi hêlnî ji derver kiribûn wek Îran wek Tirkî yanî sewalê Sûrî piçkî wilo nirxî li wir erzan bûn. Ê firqa dolar jî tesîr kir yanî di wê fetra ke dibêjim sekinî ma sekinî ma gelek tesîr kir. Ana kê wek min got ji heyvek heyvûnîvek bêtir helal pir bûye û ji li ser hêviya yî, li ser emelê yî. Nû meselen li gor ersadê cewî dibêjin nû salê bê guhertin û alem giş li ser emelê jiyan dikin. Piçkê herekayê çêbûye alemî ca li li berxameyê biçûk dipirsin yanî telebe li ser heyê mî yanî herekî sûka wê. Bi giştî ev e, bi giştî ev e. Baş. Bazirganên mezin tên vê derkê mesela bazirganên ku berxa dikirin, pez dikirin derdixînin ji derve tên vê derkê. Erê bazirganê mezin çawa yê ew yanî dikaribê serê sedî not ne ji sûkê dikirin. Meselen tên ba me ya li ser telefona ka berx di bin destê we dihene ya tune ne sed berx di sid berx. Sê çar bazirganê gil hen li Amûdê ê şehîn em ji wan bên şehîn. Bazirganiya mubaşer a ji derve. Ewana hene dikirin mesela. Ca ana kê exlebê wan yanî xwediyê sewala nas kirine, xwediyê xana nas kirine. Ew carna bêyî me jî ji xwe re dirin dikirin û teban ew em ne berpirsyar in tê. Bes ê di riya me re tê firotin delala re. Yanî çi pirsgirêk çêdibi, meselê pera, meselê wilo em dibin berpirsyar û em wek dibê lijna me heye û ez jî reîsê wê lijnê me em ji wan re dihesilînin. Erê. Wekî din tu bazirganê te dî em karin bên sê nifşê bazirgana hene. Bazirganê wek te got ana me te kerem kir, bazirganê ê mihellî hene ew jî meselen wê bên sed berxî, dusid berxî ji xwe re bikirin dirin xana. Evana ê demkî ne yanî mehek di dosye nih xwe ra didin wan bazirganê din û wekî din bazirganê ê serniga jî hene. Ê serniga em ji wan dibên cambaziya mueriq. Kirîn û firotina rojane dikin. Çê dibi rokê bar neyê firotin roja din hewlo ye. Yanî li ser sê qonaxa bazirganî çê dibe. Kîjan bazirganî zêde sûkê diherikînin, tevdigerînin? Bazirganê ê go li ê ortê. Ê ortê meselen xana min heye ez mînakê tînim xana min heye min sed berx 200 berxê min hene min firotin ew xan vala çênabe bimînine çêna bala min me ez ê bi dakem sûkê vir bi hesekê bi ku be ez ê bikirim ji bo ez şûna wan dagirim. Ê helbet gava di herêmê de gava meselen deh xan vala dibin 15 xan vala dibin telebe bêtir di û sûk berê gotiye erd û telebe. Yanî gava gi erd çi qoysî pir bi gi teleb tune bi sûkê dadixe. Çi qoysî teleb pir dibi erd kêm bi bêtir biha dibe. Berê. Di dawî de daxwazê we hene ku piştgirî ji bo sûkê were dayîn bi taybet sûka sewaldariyê. Wellahî yanî daxwazî pirsgirêka me herî mezin yanî carna em bi rêvebira cê rûniştine û me xwestekê xwe jî gotine yanî ji ber ku Qismê ev ev beşaya Emûd el Fiqeriyê ji aboriya Sûrî giştîr û a Rojava bi taybet. Yanî em dibêjin piçkî alîkarî bibe. Alîkarî meselê elafa rêvekirina rê ji ticara re Mesela gumrik nirxê gumrikê bên nizmkirin li ser wî wan elefêk çar tînin ji bo gi tesîr li mustehlik nebe mustehlik yanî ê gi dikire ev nuqtak a diduwa yanî gelek xwediyê pez em nabên xwediyê berxa xwediyê pez xwedî dikin yanî alîkariya mazotê biba meselen ê ji xwe re bîr ji xwe re fisa çandibana yanî elaf nê redîf yan garis çandiba ya wilo alîkarî bi wan re biba mesela ji bedêra ana pirêze pirêza gika jê tê hilanîn û ew tê hilanîn her tişt tenê qesele dimîne bi deh dolara û 15 dolar heta 20 dolara tê firotin dolima wê. Ê xwediyê pez yanî nema pêr diwefe mîkê difiroşe têra du roja nake. Ê berê meselen ji xwe re hinek çend heywan difirotin têra wî di sê meha dikir ev heywanê din pê dieyşandin ana kê piçkekî wilo di. Ji bo wilo yanî gava gi bi çavekî rêveberiya xweser jî li vê meselê nerîba wê baş bû. Baş ber giş wek me got Emûdil Fiqerî giş pê girêdayî ye. Ne hema wilo carna jê hinek bi dûniyet yanî bi nizmbûn li vê meselê dinerin û pez û nizanim çi lê di ewê xwe de di qîmeta xwe de nirxê herî biha û ê herî bilind û jiyana serê 75% milet li ser e li ser e. Ji bo wilo em hêvî ne yanî çend carî me deng me bilind kirî jî lê guhdarî lê nebûye û em bi hêvî ne gi bi çav vê lê nerîn rê yanî wek vê ê cê qerarê em karin vê bêjin. Ji xwe em berê jî zanin derfet û imkanê rêveberiya xweser jî em zanin kîjan astê em zanin heye em zanin heta kîjan radeyê ye. Lê carna tiştin hene bi destê dernake derdikeve jî piçkî lewazî dikeve teqsîr dikeve em hêvîn ew teqsîr nekeve. Gelek spas we te. Em jî spasiya we dikin û ji bo şopandina we bûyera em dubare silav û rêzê me ji we re hene û ji hemû guhdar û şopdarê we re ser çava silav û rêz. Merhaba ji te re. Ser çavê min ser serê min. Çawa yî? Sax be. Destpêkê em te nas bikin. Ez Mahir im Ebû Sincar. Baş. Delalim li sûkê. Baş, gelek baş. Em li îsal rewşa pez binerin. Mentiqê bi giştî çawa ye rewşa? Rewşa pez îsal gelekî zehmet bû. Mesela cefafê. Gelekî teedel xwediyê pezan. Zêde. Esbabê vê yekê çi ne, çû çi ne? Tenê zuhabûn e? Esbabê wê baran tune. Baran gava tune be, mûsim jî tune, elef jî buha dibe. Tade gelekî li xwediyê pes tê. Gelekî. Îsal elef bi çi qeysî dan xwediyê pes? Elef buha yî elef. Ana ceh buha yî, ka buha yî. Ev tiştê esasiyatê pez ev in êm. Anakê yek sed serî pez li cem wî bin. Çi qeysa elef jê lazim e di nav salê de teqrîben? Ê bi xwedê heseb yanî kêmanî deh ton ceh deynê li ber serî vî pezî ji xwe salê derxîne. Ûca her yek dibîne ser mesela gelkî bidî, hindikî bidî, hinek jî bes ema nû çi xwe salê derxîne. Te fêm kir çawa? Ka dora 300 çelka kêmanî jêr lazim e deynê. Gava ku sal cefa bi dibê kayê gelkî deynî û êm gelkî deynî. Yanî wek îsa gelkî tadil xwediyê pez hat. Mesela cefa baran tune tade gelkî lê hat. Baş. Meselen ana ke yek bixwaze sed salî pez xwedî bike gok sala bê bifiroşe. Û wê di vî alî de çi qeysa êm dide wan? Ê ana van ji bîrê xwe ku gava ku baran pir bi tade gelkî meselen mesela ê buhar çê dibe pezê xwe derdixi bergiyê daman hebe çêre pir dibe. Bes gava ku tune bi baran tune bi yanî êm êm çi xwedî deynê zehmet e yanî zehmet e jê re. Wed'ê ana kêm sûka Amûdê ne sûka pez. Wed'ê sûka pez aliyê kirîn û firotinê di çawa yê? Ana vê fetrê gelkî xweş bûyî. Mesela ino ber payîzî dire xelk hesabê ino payîz xêr bikeve emelek wan heyî. Te fêm kir û emel bi Xwedê yî. Aneke ev berxana bi çi qeysî tên firotin ev berxê gok li dû me nake. Ana ev berxana melyon û sed hezarî. Yani ji melyonekê heta melyon û sedî hêjan. Berî demakê yani heqê wan teqrîben berî fetra mekê heqê wan 750 hewlo bû. Mesela bûyî mesela ber nêzîkî payîzî dibe xelk bê ku baran bî û buha bibe berî çê bibe te fêm kir çawa? Mî wan çawa tên wed'ê wan çi ye firotina wan mî bizin beran wan çawa ne? Sûka beran tune yî. Yekcar. Tune yî. Sûka bizinê gelkî tune yî. Yanî ne baş e. Bes mî sûkayê baş bûyî. Ne wek berê yî. Ema helal bi şekil am sûkayê baş bûyî. Şekil am. Yani ne wek ana di vê wextê de. Di vê wextê de baş bûyî ne wek berê. Sala par çawa bû? Par jî wek îsal bû. Par gelkî baş bû. Par ku baran hebû. Baran hebû, çêre hebû, gelkî baş bû. Hereke gelkî xweş bû. Elefê wan wê çaxê bi çi qeysî bû? Wek ana bû yan jî erzantir bû? Elefê wan arzan bû. Gava ku xêr pir be, baran hebe, elef arzan e. Gava ku baran tune be, elef buha dibe. Delîlê mûsim tune yî. Û ekterê mûsim li vê dekê îtîmada wan ne nû mesela seqî yî. Yanî ekterê wê idî yî, mûsim nayê, tadel xwediyê pestê gelekî. Yanî di nerîna te de wê di van çend mehên pêş de wê rewşa pez baş bibe yanî kirîn û firotin di aliyê peydakirina elef de di aliyê peydakirina êm de. Rewşa pez miştir ku baranê bi girêdayî. Yanî baran bikeve ê pez buha bibe û ê elef arzan bibe. Eh. Siheta te xweş be. Serê min, ser çavê min. Spas. Merhaba ji te re. Ser çavê min. Tu çawa yî? Ser serê min sax be. Dest pê em te rast bikin. Silêman, Stor Liyasê Silêman ta Hisênê, Stor Liyasê min. Baş. Zû dê tu li sûka pez. Şolê salek min çêbû li vir. Baş. Niha em di nava sûkê de digeriyan zêtirî xwe xwediyên pez behsa êm dikin. Rewşa êm çawa yî niha li mintîqê? Buha yê, erzan e, ji bo taybet ji bo pez. Ê wele êm buha yî. Yani êm şixul bi xelkê re bimeşiya êm êm yani ma çêre tune û zihayî. Yani êm dike wek wek hema ez ê ser xwe ji salê çûn pezê êm dikim heta ana. Yani êm qut nebûyê. Yani îro ka bi 1500 î 1600 do me pirsî hek qala hinek 700 û 800 î jî dikin. Yani çi salê çûn bi 100 dolarî bû tona îro bi 335 dikere. Yani ferqî gelek heye. Baş. Behsa dema ku em behsa êm û elefan dikin, em behsa çû çi dikin? Ka dikin, ceh dikin, genim dikin, garis dikin, ew û şînatî ya vê derê ye. Em dixwazin yek bi yek bi te serê wan ji me re bêje. Meselen niha te behsa ka kir, behsa ceh mê bikin anekê kîlo ceh hûn çi qeysî dikirin? Ê îro bi sî pêncayî, 335 ye. Ji 25 heya 35 ye. Cihê spî teben ê di reş buhayî. Ê reş buhatir e. Dor pênc pênc kêm ribekî tişkî wilo yî. Tişkî wilo buhayî yanî. Xelkê er neafe ya reş yanî el exleb. Hege yekî berê cem wî hebê ya av yekî hebû ji xwe re çinî be. Ya ne kes kesî wilo nikare bikire bide pes. Ji ber pêr nawefe. Wê çi biwefe? Yanî wek ev heywanana ana ka yanî me heqê melyon û melyon û 100,000 yanî xwediyan bi du milyona jî bi war nawefe. Pêr nawefe. Ji ber vî êmê buha nawefe. Wekî din ji bilî ceh hûn çi didin wan? Ji bilî ceh û kayê. Çi mê çi bidin wan? Êk dema kiriyê wê şixulî bime şihebkî ê ew jî deman jî bi agiriyê. Yanî ah a demana gi gi meselen çi qeysî erzan be ne bi şeş ne di binya şeş dolara. Dolma wê? Eh. Şeş û bi jor de yî. Ê kayê çi bike bi alemê re? Bi alemê re nawefin e, xelkê re nawefin. Ê bê bor diwefê ji xwe heşê hazira ji xwe ewaya û heşê ê guhdar dike ez ê qey bêbextiya li xwe dike. Wê çi biwefe? Yanî em werin yanî te behsa serên elef û genimiyan kir. Niha em werin ser behsa serên van pezên ku niha li vê dekê îsal bê û şirê çawa ye? Ê bi xwedê hebkî viyan rojane hebkî wilo hereke baş bûye. Bi îtîbar bi alî payîzî dere emelek xelkê çêbûye. Bes berî wê wellay ti sûka wilo te bêj tune bû. Berî anekê ji xwe zuhabûn hebû, germahî hebû, baran jî nehatibû, serê wan daketibûn, nirxê wan daketibûn. Gelekî daketibûn. Yani wek van heywanan bi 600 700 hezarî bera bi heft û nîva ban. 750 hezarî. Zêdî wê tune bû. Yani biçûayê me negotiba firriya jî. Yani Îro hepkî yanî hereke çêtir yani. Dibeke neke çêtir. Yani wê çaxê bi hefsidî biçûya baş bû. Anakê yan milyonek û sedî jî. Ha me digot gelkî baş. Ana nagiye milyon û sedî yanî ji madelê ya milyonekê. Belkî negiyen yani heseb zibûn jî dimîn. Yani milyonkî her baş. Walla ji milyon û heya mere dixwaze çi qeysî bo her baş. Taban sal heyê ê xwediyê reyî tim teadelê bes zehmet e wê salê jî her. Wed'ê wed'ê pezî dîtir çawan meselen ji bilî berxa ji bilî miya û bizna wan tiştekî dîn tê vir dek meselen çêlek wekî din. Kêm in. Çêlek kêm in. Deve gelkî kêm in. Tên vê dekê. Tên bes gelkî kêm. Ew ew serê wan çawan e nirxê wan çawan. Bi xwedê min teamila wan nekiriye. Ke şexsê xwe min teamila wan nekiriye. Çêlek heb wela çêlek jî erzan. Ew jî erzan bûne. Ma çêleka tu neri cangakî wek hamekî tînin heqî 600 700 dolar e. Yani ew jî gelkî Baş. Yani di nerîna te de niha ji niha pê ve wê serê wan baş bibin ji ber ku ber zivistanî dire. Yani alî zivistanî dire emel hey. Her sal wilo ye yan îsal tenê? Ama îsal cefafê mala xelkê xera kir. Yani ew jî belak ji ba Xwedê yî yani bes tedak tedel xelkê hatî. Hewek yek sal modêl pez êm bik. Yani wê çi bikî? Yani pêr nawe fijî û hem serekî erzan difiroş. Nawe fijî û te'bi jî û xisarê jî. Ne mesela wilo. Baş. Ti de'm tê ji bo pez ji aliyê rêveberiyê ve ti ti piştgirî heyî ti de'm heyî? Xwedê ti de'ma wilo tune. Em rastî bêjin. Ti de'ma wilo tê bêjê tune yî. Yani va nixal derketî carkê dayî me. Nixal kîlo bi çi qeysî didin we? Di do nîvayê. Anha ke yekî ku 50 serî pez li cem be çi qeysa nixal jê lazim e salê de? Ê ma nixal tenê no kafî ma kî ma ma wê pez bi qetûtî derbas be. Pez dibê te bidê ma heywana ke ket û pê ve nema radibe te çi bidê nema radibe. Dibê ceh bixwe, nixalê bixwe, elef bixwe, ev tiştana giş min tofer bim. Ê giş jî agir in. Yani ti de'm tune ji aliyê rêveberiyê. Ji ana de'm a heval didin, ev nixalê didin, bi di donî vayê li wê dekê. Ê heya em derin tînin ji Qamişloyê meselen. Mê bînin bi ser me digiye sisiya. Û li vê dekê jî bi sisiya û du sed sê sedî difiroşin. Yani wê çi bû? Bû bi sera ceh. Wek wek hevdû yani. Wek hevdû. Wê ceh derkeve nixal wê genim ma genim heba yani de'mek heba hebkî musaade bi xelkê re ba gelkî baş bû. Hêviya me heye nû musaadê bi xelkê re bikin. Baş e. Banga we ji war çi got? Piştgiriyeke bidin we, musaadakê, alîkariyekê war bikin. Ê walla musaada vî îbadê gişî gelek musaada lazim e. Bi alî elef de, ji alî heywan, serwa heywanî de. Yani ev musaade bibe gelekî baş e. Destê te sax be. Ser serê me, ser çavê me gelekî bi xêr e. Ahlen sahlen. Belê temaşevanên me di nava bazara pez ya li Amûdê de bazirgan jî hene ku tên vê derê û êm difiroşin kesên xwedî pez ê ku di nava vê dekê de. Niha jî yek ji bazirganên ceh yê ku ceh dikire û tîne li sûka pez ya bajarê Amûdê difiroşe. Em ê zêdetir zanyariyan jê jî bigirin. Merheba ji te re. Merheba serçevan. Çawa yî? Sax bî hûn bi xêr hatin. Sax bî. Em destpêkê te nas bikin. Ez Osman eslê min ji Kobanê li Amûdê me. Mehela min a Elaf heye û seyara min a Elef heye û ez ceh û nixal û kisbê û mesela garis û genmê elefî û ev karê min şixulê elef e yanî. Tu her roj her sibeh tê sûka Amûdê? Erê ez her sibeh têm û dikana me jî heye. Û ez têm li vê derê saetkê di du sisiye sûk xelas dibe em vedigerin mehela me heye. Li sûkê zêdetir tê firotin ya li mehelê? Walla sûkê ji hevalê me hene dostê me hene me dibînin em bazar dikin didin distînin û tên mehelê cem me. Erê. Niha em werin li ser rewşa elef li vê dekê rewşa êm. Li vê dekê kirîn û firotin çawa ye di nava sûkê de? Walla kirîn firotin yanî bi xwe ê elef ya ê pez. Ê elef û ê pez jî her du. Dest pêk em behsa ê elef bikin. Ê elef. Baş e ne xerab e tê firotin yanî. Cehê reş zêde biha ye. Teqrîbe giyayê dora 500 dolarî. Tona wî. Û evê mistewrad ji me re tê. Evê Ukranî, Rûsî. Ji me re tê bi 320 50 ser me dikelifê. Em didin bi 335. Û em ji wan re wasil digînin gundan û hembaltî lê darê û mesrûf lê dibe. Em 35 ji wan re dibin. Serê tonê 10 dolar fêde fêda te jê dimîne. E fêda hembaltî û seyaran û ew ka yan şixulê wê. Baş e. Çima te behsa cihê reş kir? Çima cihê reş ew qêsî buhayî? Cihê reşî ser mûsim tune bû. Ê mihellî tune kêm e biha ye. Yanî cihê reş mihellî ye ji ber wê buhabûna wê piçekî zêdetir tê. Erê mihellî ye û xelk ji bo bizir dihêle ê reş. Yanî kes nema dide heywana ê reş ê ew didinê ê spî ev ê rûsî û kiranî didinê. Ev ya ew fertir e yanî erzantir e. Başbûna wan tu ferqê di navbera wan de di aliyê başbûnê de kijan kalîteya wê baştir tê? Walla ew bi xwe ceyê reş hege ê baş be ji ev ê spî ekîd çêtir e. Bes ê reşê baş hî sal tune bû mûsim tune bû cehê reş çê nebû yanî. Baş e. Îsal zuhabûn hebû baran nehat. Xelk zêde berê xwe dan aliyên kirîtina vê elef. Ferqê di navbera par û îsal de çawa bû? Par zêde zêde firotin hebû ya îsal? Na walla îsal bîtir e. Alem îsal giş êm dikin. Alem êm dikin. Sal par mûsim hebû yanî heywanê xelkê têr bûn. Ê ana walla zehmetî ji xwedî heywana re heye pir. Zehmetî gelek heye. Û hevalê me jî ji bo nixalê wilo Şekwak me heye ez dibêjim. Ji ber nadin ticarî wilo biçûk û ev ê du ton û sê ton ne ticar jî yanî hema yekî ji xwe re here hir bikire mesele du tone sê tone nadinê. Didin xwedî eqdê ew ê bi 300 ton û 400 ton û deh deftera dinewimînin û nizan pênc deftera dinewimînin û çawa dikin ê qeweta me nagê wa bi pênc defter û deh deftera. Me her car diçû par pêrar me distan du ton sê ton me dianî wilo ji xwe re yekî du kîs jê re lazim bûne sê kîs jê re lazim bû me difirotê. Ê an em darin wê derê dibê na wela ji we re dernakevê. Ê eqdê hene ê 200 tonî ser hev dikirê 300 tonî ser hev dikirê didin wan. Ê çi sedem heye ku bazirganekî meselen têra xwe ji xwe re bîne ew bike yanî çima nadin? Dibê ji te re dernakevê. Dibê ya yê xwedî pez be rixsa wî pez hebe didinê serê heywan ke niza 5 kîlo ne 10 kîlo ne wela bi de bita nizan. Ew bi 2500 î didinê. Û ê me jî em darin mesela mehela me heye dikan ewa me heye li vê derkê. Em darin dibê ji we re dernakeve. Îca em darin ji ticara dikire ew ticarê eqdeye wê ku bi 200 300 tonî distîne. Em darin ji wan dikirin bi 3300 î. Ew jî fêda xwe davêjin ser. Fêdak ne îşî fêde ye. Yanî 2500 li kur û 3300 li kur gelek e. Em jî tînîn sed wereqî ji xwe re davên ser kirya seyarê û mesele taba me re vir wê de. Ê dibe 3400 li ser xwedî pez gelkî giran. Yanî ev hemî. Tadarî li xwediyê pez tê. Ez giranî giş li ser xwediyê pez im. Ma gava di du nîva bidin min ez ê di du şesidî bidim alemê. Ez gava ez herim sê û sêsidî bikirim dibe ez sê û çarsidî bidim. Em vê misaade yanî ji hevala dixwazin û ji îdareyê dixwazin û vê tiştî dîraset bikin yanî bira misaade hebe bi vê xelkê re. Salek giran e yanî ne. Yanî baş xwediyê pez ew qeyse êm dikirin ew qeyse ceh û kayê wan dikirin dawî dawî jî dixesirin ji ber ku zuhabûn heye. Herî zuhabûn heye wela teadel xwediyê pez tê. Yanî xwediyê pez ê ku sed mihî wî hebe 50 mihî bifiroşe ancak kanibe 50 pê xwedî bike. Înce kanibe pê 50 xwedî ke. Yanî zehmetî gelek e wela. Banga te ji dawî de ji rêveberiyê çi got piştgiriyekê bidin we, demekê bidin we? Wela dem ev e yanî ana haliyen ev nixal me xistî bala xwe em dibî em qal bikin û em dawêl bikin. Mesela bidin heya le yek lo. Hinek gelek ji wan xwedî pez in ruxsa wan tune ye. Pezê wan ne misecil e. Ê hinek ji xwe re dikirin difiroşin pez mesele. Nixal jêr lazim e herim dibê navê te tune li zîraa û navê te tune li serwa heywaniyê ji te re dernakeve. Ê wexê belkî ji xwe re hîro kirî pez 20 heywanê xwe kirin û ez ji xwe re tonek nixal bînî. Nadin wî ne. Ev banga me ji hevala û wek bî îdarê ev e û bi xêrhatina wan dikin û serçavê me hat. Spas te. Serçavê me elan sehlen. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn piştî ku me gerra xwe li nava bazara an jî sûka pez li bajarê Amûdê me qedand, me nerînên xwediyên pez di derbarê rewşa pez bi awayekî giştî li herêmê de girt, hem alîkariyên ku ji wan re tê pêşkêşkirin. Vê carê jî me berê xwe da Ofîsa Sewaldariyê. Em ê zêdetir zanyariyan derbarê piştgiriya Ofîsa Sewaldariyê ji bo xwediyên pez herwiha Planên wan yên di demên pêş de bigirin. Niha jî Hevserokê Ofîsa Sewaldariyê li Kantona Cizîrê Rêzdar Mihemed Tahir me re yê mê zêdetir zanyariyan jê bigirin. Rêzdar Mihemed merheba ji te re. Merheba serçava hûn bi xêrê hatin ya li sale. Gelek spas. Îro em li nava sûka pez yê bajarê Amûdê digeriyan me nerînên xwediyên pez girtin di derbarê rewşa pez ya îsal de. Bi rastî jî gazinên wan hebûn digotin îsal rewşek zuha zehmetî di ser wan derbas bû. Piştgiriyek ji bo wan nehat dayîn, piştgiriya ku tê xwestin. Baş e, îsal planên we çi bûn? We çi piştgirî ji bo xwediyên pez pêşkêş kirin? Yek jê me îsal em giş zanin ku navê salek zuhayî hat. Me alîkarî bi wan re kir, me navê me Luqahê, Antro û ê Cederî me li wan tewzîh kirin. Di vê dawiyê de jî me dî ku sal gelekî ziwayî ye, piştî sersalê di meha yekê û di dua de jî û a siya de jî me derman li wan tewzîh kirin ji bo navî me zanîbû ku nexweşî heye me derman li wan tewzîh kir vaya gijî mecanî. Ji meha heşta 2024 a vayê em ana di meha heşta din 2025 a ev di defa Êm ku em didin xwediyê sewala em zanin ku sal ziwayî ye û em aneka li bin dewan yanî demek nêzîk em ê dewra siyayî ji wan re vekin. Ew jî li gor îmkaniyatê me ne û aneka jî em kar dikin ku em luqehata ji wan re temîn bikin ji bo sala bê. Te nas kir çawa? Yanî heta vê dikê em vê alîkariyê karin bikin. Ev jî îmkaniyatê me ne em li gor van îmkaniyata em gavê xwe davêjin. Baş e. Te behsa wan dermanan kir, ew lêqehatên ku hûn didin wan ew ji bo çi ne? Ji bo çi fêdeyê li pez dikin? Evaya te dî navê jî bi îtîbar êm tune ye hindikê îsa şinkayî tune bû qotik derdikeve me navê jî luqahê qotikê û cederî heye evaya gelkî tadê qotik li çilo li pez dixîne û dikuje ew divê bê derzîkirin em wan luqaha tînin ji bo ku pê nekevin û cederî jî cederî jî ew jî hebin jê re dibêjin bi erebî dibê cederî ew jî cederî ku li wan dixînin gelekî nayê şîrê wan jî kêm dibe û berxê biçûk jî dimirin gelek ji wan ji ber vê ya em wê luqahê jî li wan dixin ji bo ku vê nexweşiyê nekevin û me ne piştî wê jî me yanî me derzî jî ê mualecata jî me temîn kir û me dan wan. Baş e. Ev dermanê ku hûn didin wan, hûn mecanin didin wan, belaş didin wan, bê pere? Mecanen bê wereqa ki luqahatê me, dermanê me, bela navê çî hayê murabiyê me jê hebe, bê wereqa ki giş mecanî ye. Ev haya alîkarî ke em didin wan. Baş. Em werin ser pêşkêşkirina êm ji bo wan elef te got me heta niha du defa belav kir di nava vê salê de. Baş e nirxê wan çi ye? Hûn çi qêsî didin wan? Hûn çi qêsî tînin? Hûn çi qêsî didin wan? Nisbet ji elef re em nexalê didin. Nexalê ji aşê me ne. Hûn kî zanin ku navê me îsal genim kirî bi serekî buha yanî. Li ser me teqrîba zêdî di hezara dikelife. Em bi 2500 em didin wan heta aneka me ti zêdebûn nekiriye. Û em hewl didin ku em kêm jî bikin qeder imkanê me. Finans xwe çawa. Û êmê me yî gotî ev elefê me ji aşê me yê yê mentiqê ne. Em ne kes têkiliyê me re dikin ku em karibin navê çî ji wan re temîn bikin, imkaniyatê me ev e, em gor imkaniyata ji wan re temîn dikin. Baş. Em werin li ser planên we demên pêş de. Demên pêş de hûn dixwazin çi pêşkêş bikin? Ti planên we hene? We ti dîrasat çêkirine di demên pêş de hûn tiştekî baştir pêşkêşî an jî piştgiriyeke baştir pêşkêşî xwediyên paz bikin? Em aneka na em aneka kar dikin ku em luqahata çivar temîn bikin ê qotkê jî û ê heba jî. Ew yek jî ya dua jî em hewl didin ku em êm jî ji wan re temîn bikin bi şiklekî her du meha bi sê meha bi. Em aniha ser vê jî kar dikin em dîrase dikin li gor imkaniyata û heger navê çî gava ku alîkarî hebe jî belkî em serê jî hinkî daxînin wek alîkarîkê bi xwediyê sewalar. Baş e. Te behsa van dermana kir. Her her salê çend derbî hûn van dermanan belav dikin? Em ne her salê bela dikin. Yanî her fitrakê du meha sê meha lîcanê me li kantonê gişî em li wan bela dikin li gor imkaniyata. Ê cederî salê carekê li pez dikeve, li heywana dikeve, ê qotkê salê du cara. Bes tev wilo jî em temîn dikin ku salê gişî li cem wehdatê me yê irşadî û lîcanê me hebin ev dermanana em ji wan qut nakin. Baş. Te behsa te got belkî di nava planê me nîn pêş de piçekî nirxê ew elefê ku di wan êmê hûn diwan piçekî erzan bikin. Baş e we dîrase li ser vê çêkirine? Em me dîrase kirine û me nîqaş kirine û me înşallah wê navê çi ye di demek nêzîk de wê tiştin baş bê xuyanî kirin. Baş. Em werin li ser mijarek din di van fetreyê da dawî de nexweşîk derketî. Em dixwazin tewdîhekê ji we bigirin. Ev nexweşî sedemên wê çi ne? Bi rastî gelekî belav bû di vê dema dawî de ev nexweşiya sewaldariyê de derket bi taybet di nava herêmê de. Em dixwazin ji me re zelal bikin ev ev nexweşî ji ber çi derketibû û gelo ev nexweşî normal in, îtiyadî ne an jî tiştekî nû derketî? Yanî murabî giş zanin, xwediyê sewala û miletê me jî zanin. Sala ku navî çî ziwayî hebe nexweşî pir dibin. Netîca yê nexweşî pir bû, hebûn nexweşî em navê tune bû û beriya deh heyva nexweşîk derket jê re dibêjin heme zaîle. Ev heme zaîle yanî şixulê sê roj yayî û rehet dibe. Bes pê re nexweşîk di derbas bû. Nexweşî li kezebê dixist. Hişt ku navî çî nifûq çêbibe netîca wê û mualece jî ne mezbût û nexweşî textora xuya yê teşxîsa wan xelet bû. Ji ber wilo hinek mirin çêbû. Heta aneke yanî wede min seyterê de yê emrekî adî ye yanî ev cew mutexeyir e û heraret zêde bû wê ji barî nifûq hebin yanî. Ê miletê me hinkî wilo hoberê zêde dikin ne bi vê ecêba hanê. Timî nexweşî hene û mirin hene. Îsal saleke sisnayî bû, em zanin ku ziwayî hebû, dereca heraretê gelkî bilind bû. Netîca vê ya nexweşiyana navî nexweşîn îhtiyadî ne û mewcûd in yanî timî mewcûd in. Ne nû caîha ku hatiye. Ne wilo yî ne bi vê ecêbê ye. Ti nexweşiyê ku navî çî caîha û hatiye û mirina bi vê ecêbê tişkî wilo tune ye heya aneka me nelahezandiye. Baş. Ew textorên ku teşxîsa xelat didin rastî meseleyên qanûnî nayên. Xwedê ew jî îtîhadeke wan heye gerek hesab ji wan bibîne. Yanî em ê muxataba îtîhad bikin çima navê çi fişkîhanê çêbûye. Îtîhad heye te nas kir çawa ê muraqibîn jî hene ew muraqibana jî ti seytere li ser wan tune ye ji ber vê ya mimkun axta çêdibin. Gelek spas ji bo te. Spas ji we re jî saeta xwe xweş spasiya we dikim dîsa. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn ev gerra me ya nava vê heftiyê de bû ku me li ser vê mijarê me nîqaş kir. Li vê derê jî hevserokê desteya an jî ofîsa sewaldariyê ya li kantona Cizîrê dibêje ku di demên pêş de êdî planên wan î baştir ji bo hem sewaldariyê bi awayekî giştî hem xwediyên pez hene ku êdî dê bikaribin êmên pez bi awayekî erzantir bidin xwediyên pez. Ew jî niha lêkolîn û dîrase li ser vê tê çêkirin ku di demên pêş de. Tiştekî baştir an jî pêşkêşî hem sewaldariyê bi awayekî giştî û xwediyên pez bikin. Temaşevanên me li vê derê jî em gihiştin dawiya xelika xwe ya vê hefteyê heta xelikekê din bibînin şad û bextewar.